Tev de bi xêr hatin. Wan ew dayikên ku ku têkilî bi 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 xerîba re nekirine. Ew dayikên me ê ku di malê de bûn, di di karê malê de bûn û tenê bi wî zimanê paqij daxivîn û bi zarokên xwe fêrî wî zimanî dikirin. Dayikê me ew hêmana herî pêşî bûn ku ev ziman parastine. Îro semînara me ser ziman û rola rewşenbîran di pêşxistina ziman de. Bêguman em ê ser dîroka zimanê kurdî biaxivin, ser kevnariya zimanê kurdî, reseniya zimanê kurdî ku rewş şoreşa niyolîtîkî di welatê Kurdistanê de, di vê xaka ser xaka Kurdistanê de dest pê kiriye. Îro semînara Mamoste Hekîm ser zimanê kurdî û rola rewşenbîra di piştgiriya vî zimanî de. Helbet em zanin zimanê me kurdî gelek zor û zehmetî dîtin ji ber em bin destê dijmina de bûn, bin de destedariyê de bûn û ev zimanê me qedexe bû ve ev çend salê me piçkî xwe azad dî em zimanê xwe biaxivin, em lê vegeriyane û her kes ji alîkî dixwaze vî zimanî bi rengekî ji renga biparêze, êk helbestê datîne, êk çîrokê datîne, êk edebiyata datîne. Mijarek din jî mamoste Hekîm vekir gotin ev êk bi erebî datîne gelo fêdê li zimanê kurdî dike an di raya wî de got fêda wê li kêşeya kurdî dibe lê wek li ziman li ziman nabe lê helbet merov çi zimanî deyne baş e lê berî her tiştî divê bi zimanê xwe dayikî min deynin.